شاخê Nemsayê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava her roja çarşemê xwendevan û penaberên Kurdên Rojavayê Kurdistanê yên ku dixwazin fêrî zimanê Almanî bibin kom dike û mamostayên xwebexş waneyan di wî zimanî de didin wan. Navê min Ermî ye. Ez gelek caran tên vî cihî. Ez ji aliyê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan ve hatime, ez gelekî kêfxweşim ku ez tên vî cihî û ciwanên Kurdan û yên Sûriye fêrî ziman dikim. û çi alîkarî ji wan re pêwîst be ez dikim. Bi gotina endamên Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava ku hikûmeta Nemsayê piştgiriya karê wiha dike ku penaber zû fêrî ziman bibin. إيرو موجودة حاضر هنا الدوش كافيه كاركي خوش وكرينجي رئيسنا فوق الجواني ماي خندواني كرد هر حفتية روجا چاشم ساعت 5 اشتغال کی باشه جبو خورتی ماي بازن هو بين زمان ورد بيدري كرفي بجه هي اشتغال کی باشه انا خورتي هنا غبان هنا خورتي حزين مساوي هنا ان بيدري يعني 9 ساعات كرفي نوعا ما هي مقلك في الجوان بيننا كتشي اتحاد طلبة ومحروجات عشان يمكن بيها أب مقرمي خورتو كتشي نبصاوي تيمد علي من الزمان يا مرحي جمو بيشتين ومشكي كارك البدل يمكن وخورتي ما أحرك كتشي صرت ولاك كتشي تايواني صرت ولاك ردني تسير خورتي ما بير ردني وفيري زمان بمن Ev nêzîkî mihekiye ku Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan dest bi vî karî kiriye û dibêje karê wan wê berdewam bibe û gelek nivîskar û helbestvan û rojnamavanên Nemsayê beşdarî di fêrkirina penaberan de bûne. Her roja çarşemê ez tême vî cihî. Ez ciwanan fêrî ziman dikim. Ez gelek kêfxweşim, ez alîkariya xelkê dikim, ez bi karê xwe kêfxweşim. Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava ne tinê li Rojavayê Kurdistanê kar û çalakiyan li dar dixin ku ji bilî vî karî li welatê Nemsayê siba nehê mehê wê çalakiyek ji bo komkirina alîkariyan ji bo qurbaniyên teqîna Qamişloyê li Almanyayê li dar bixin.